Ha bere stem aliye Rojavayê Tûmkê Nemrûdê ji xwe li parêzgeha vê derê parêzgeha Komangenê weke xwedawendên peykerên xwedawendên ji Zeus, Apollon û Herakles li aliyê rojhilatîne niha jî li rêma aliyê Rojavayî ve ez diçim. Niha jî ev wekî dibînin li milê min ê çepê tûmikê ku wekî gora Kralê Antiochus ê parêzgeha Komangenê ev gora wî ye û li vir cî wekî min got tevî aliyê Rojavayî peykerên vê derê jî hene. Ez ê niha derbasê vê derê bibim ji xwe li vir bi Tirkî û İngilîzî tenê ev ê kirine. Kurdistanê lê navê Kurdî nenivîsandine. Li vir cî dibêje ji kerema xwe kindir derbas nekin, derbasê şuna peykeran ew jî weke belê niha ew dibînin roj li hember e ev jî peykerên vê derê ne. Ev serê şêr e şêr di wê wextê de wekî parazman hatiye bikaranîn. Dîsa teyrê baz li vir ew jî wek şande bêjin ji aliyê Zeus ve ji bo em bêjin hevalbendên wî yê ku ji wan re agahî bişeyne bi rêya teyrê baz şandiye. Ev jî sembola teyrê baz e. Wekî wî dibînin ev jî peykerê Kralê Komangenê Antiochos e. Wek xwedawend peykerê wî ye. Belê wî dibînin san parêzgeha Komangenê ev jî Zeus e. Ji xwe wekî min got Zeus ew ê teyrî û şêr bikaranî. Ev jî Apollon e. Tabii bana bi navê Yunanî dibe. Ev jî Herakles e. Bi rastî Herakles dîsa li vir teyrê baz heye. Herakles navekî İspanyolî ye. Heta li İspanyayê bajarekî navê Heraklesê jî heye. Gelo têkiliya Heraklesa İspanyayê û ev xwedawendê vê derê çi heye wî jî zêde ez nizanim. Wî dibînin. Ece ev peykerên hatine çêkirin hemû jî ji kevra mermerin bi çi amûrî em bêjin van peykeran çêkirine bi rastî jî meriv aqil pê nayîne wisa binêrin. Ez hinkî aliyê simêlî û devê wî yanî bi qelemê jî pênûsê jî meriv nikare ev teşe bide. Rastî jî meriv matmahî dimîne. Belê Zeus û her wiha Kralê parêzgeha Komangenê ku mawî hinkî tûjik e ya Zeus ne wisa Zeus sankî wekî girêdana kurdewarî
وسا خویا یعنی نه وک کوفیه لی مرد کاره بیجه یعنی وک کفی سان خو خملاندیه اجا اوه آپولون اینکی کماوی شبه تورا کما papazan belki ödebine Ece Herakles sanki vek şervaneki piştiyevici ve kaskeki hebe brastici diye ki diroki u diye ki balkeşe diroka kurdan da teyr û şêr her du jî weke sembol têne bikaranîn dîrokê heta roja îro tabî roj jî ji bo Kurdan pîroz e heta Kurd bi navê rojê sonda herî mezin bi navê rojê ye ji ber wê jî ev der gelek bilind e û ciyê bilind wek hesibandina ciyê hêzê ye ji bo wê jî kraliyeta komangenê li vir wek parêzgeh ji xwe re hilbijartîne û li vir kirine jîngeh û roj jî li vir baştir tê dîtin taybet zayîna rojê û rojavayî bêtir avabûna rojê dîtbariya wî bi heybet e wekî me got şêr teyr û her wiha roj ji bo Kurdan meriv dikare bêje dîrokê heta roja îro timî bûne sembol weke sembol hatine bikaranîn ev der jî ji ber ku Kurdistan e têkiliya vana jî bi hev dûra muheqeq heye niha li diyarê serê kralê komangenê çûkekî daniye ew li dew jî bifire tenê bidînin bi rastî jî yekî balkêş e Antiyokos kralê parêzgehê ye li paş jî ew şiklê reş xuya dike hem şêr û hem jî teyr e lê teyrî serê teyrî niha wekî nêzik jî bidin li ser nîne lê şêr temam e diyarê wekî wî dibînin ev jî balkêşî ye Ece ev tûmikê jorîn wek gora Antiyokos kralê komangenê wek gora wî ye li Kurdistanê gorên bi vî rengî gelek in bi taybet li ciyên deşt tûmik û girên wisa henin gelek cî warên welatê me jî navê xwe ji wan girikan girtine ew nîşaneya jîngehên kevin e tûmikên li deştan li vir jî li çiyayê belî ango çiyayê Nemrûdê weke parêzgeha kral Antiyokos û her wiha parêzgeha komangenê ciyekî hêjayî dîtinê ye